Dibêjin kîçikê hûn me re musaade kin, sêwine distê me do. Nîroz û Ehmed sêwiyê dê û bav in. Dê pîra wa bûye bav û dayik bo wan. Bavê wa Rêzan Hesen e. Di xwepêşandanekê li bajarê Helebê li Sûriyê tê girtin. Sal û nîvekê bin eşkencê di zindana Helebê de ser destê rejîma Sûriyê de dimîne û di encamê de tê kuştin. Ev dê pîra ji herêma Efrînê ye li bendeye kes xwedî li wê û neviyên wê derkeve. De wela hefke ezibandin lay min kuştin. Bavke di zêroko ye ne heram e. Hiro em dixwazin li vî qiçkina sekin. Parîk tiştkî ve qiçkina de ji vê re temîn kin yan tiştkî de ew qiç sêwina re. Be em ê nînin tiştkî jê re. Nihne telebna yanê em me qayde xwest. Ê kesî gi nadê me. Zêdetir 500 qaîde li Kempa Faydê û Kempa Domîz yên penaberê Rojavayê Kurdistanê têne avakirin û rêjeyeke mezin ji penaberan hewl didin her yek qaîdekê bi dest ve bîne. Heta vê gavê zêdeyî 1000 teleba hatiye def me û bêhtir jî û berdewam e jî. Ew xelkê miste'eda mihtac e. Qaîda ji ber şolî di Kurdistanê nemaye piştî 2014 ev wez'ê aboriyê ne xweş e û nema ew şolî di zêde nemaye kirê nema ji xelkê dike aîlê di mezin çêbûne. Li borda karûbarên mirovayetî Burha kar tê kirin bo yeklayîkirina navên penaberê Qaîde ser wan bêne belavkirin. Lijneka hevpişk ji Burhayê û gel UNHCR'ê hatiye amadekirin da ku ew ê ku misteheq bihêne destnîşankirin û lê akincî bin. Mêvan in, derveyî kempa hene, di nav kempê de dîf tarîxa mêjûya peywendiya wa bi Herêma Kurdistanê bi wana ye. Li kempa Domîz 53 malên mêvan ser malên din li kempê hene. Ew jî çaverê ne qaîde bo wan derkevin. Ev qaîda çend metrî? Xewna bi sedan xêzanên penaberê Rojavayê Kurdistanê ye. Lê di demekê de derfetên kar tê de kêm bûne, destxistina wiha qaîde jî bo penaberan destkefteke mezin e. Pêşewa Behlewî, Rûdaw, Kempa Faydê.